Da dest pê bikeyin. Xêr bihên bo bernamê Sihbet. Silav û dem baş. Înşallah Xwedê rojî û nivêjêt we û duayêt we û yêt me û yêt hemî misilmana qebîl biket amîn ya Rabbî. Heyva Remezan e û baştirîn heyv e mirov îstîraheta me'îda xwe biket, beş biçek leş biçekê saxlem bîtin, mirov yê qelaw bit bişit zeîf bitin, yê hinde êş hebe şit parêzê biketin. El muhîm yanî bi şikilekî am bi min însan rojî bi sihet e. Rojî sihet e. Ev xwe Remezan jî di gelek nahiya de ya baş e. Û di hemiya baştir jî ew e, mirov şête devê xwe, şête hemî e'dayê di leşê xwe, yê bi hezer vaxivîtin, şête esabê di xwe. Çunku birayê misilman eger tu rojiyê bigirî, ew bo te bi xêr e, diger Rebbil Alemîn, tu bo min nagirî, tu dihê ser min de bişkênî yan esabê di xwe bilind ke yan min biqutî. Wan esaba felsefa bi xwe rake birayê ezîz. Di vê heyva Remezanê de min gelek mirovên ecîb û xerîb dîtin. Ji wan mirovên ecîb û xerîb, xwe di mal de diseke hinde mirovên heyîn, Xwe tu newîrî law sehkê yan bero bihê û biçî tu neşê gel baxivî wekî vî biraderî. Xêra Firat verî ve deywal. Ê baba şehm bayra درست şehm. Te nîne te xişt nîne. Qirê te min bab te xêre. Va çavê min ê te sê Firat verî ve da. Ez ê mala xwe bab te xêre ma ez ê biyanî me fi'ê rat min çûme mala te. Destê xwe min bilind têwel. Hêj bismillah baba ve rojê digiriye rojî ne sala bab. Rojî ne sala çi ye 50 sala Remezanê ez digirim. Tu dê şînin bişa min deyî. Aha. Ku tu rast ez babê te naç ez bonê xwe be. Te li vê mehelê xişînim ha. Ma ez pişî geldim şînî şa min ê tu. Dengê bangî ye. Ehe dengê bangî. Xwe be kurê man. Xêre. Hadi gadi buraya koy. Gözünü abi. Can gadi اسلوب نه هيك حواري دينية لا اسلوب اسلوب. Destpêkê spas Ehmed bi hêzkê çi gelek ciwan û gelê heval wekî dîtî Ehmed jî hate nav tîmê sihbet de tu gelek bi xêr hatî û xêrindariya Ehmedî nîşana bidin di komenta de. Da bizivirîne sihbeta xwe. Muhîm gelê hevala ji wan mirovê ev ecîb û xerîb min dîtin vê Remezanê êke wekî ev ê pişt kamêrê. Ziyad rojê xirê elesasiyê bi rojî ye lê piştî fitarê bi 10 deqa ji xew radibîtin. Niza birê min ma te bo çi girtiye Ziyad ev rojî ye. Ne te nivêj kirin, ne te tehemila birsê kir, ne te tehemila tênatiyê kir, ne te şuût, ne tu çûye sira şerbetê, ne tu çûye sira nanî bû çi ev se. Xwe fitare bûyî nema piştî fitarê bi 10 deqa ji xew radibîtin. He Remezana xweş e mirov hemî ecwa bijît. Ne piştî fitarê rabît ev e. Ev xira rexekî, rexekî dî ji ev ê berniyas hindek ne hemî 11 heyva tu çiye xwe, tu tiştet can belav dikey, tu resmet adî belav dikey. 11 heyva tu tehemilê dikey. Bû çi heyva Remezanê ştî bîratel kiraset fethet hêt, tenûrêt fethe. Ne niza heyv Remezan heyva stare ne heyva bê stare bi xatira Xwedê. Yani gunaha min çi ez berî fitarê bi 10 deqa roja min bikevî sina çavê snapê te dikevî. Donê wala nez çi min vekir min got çi çinîne. Ez rojê xiriş ma naderkevin da çavên çi erdane kevin tu min tîne snapê da çi xişka ezîz. Yan eva dîtir. Salê 11 heyva tu ya kî pariyat xwe teşrîbê tu bû mişnî ku heyva Remezanê bîrate te tu bihelînî û xwezî tu pirêka roja bihelînî ştî bîrate bi cîmê hat û qaê werzişê. Bû nike babo heqê te hera xwe zeîf ke hera riyadê. Bes snap neke. Snap neke bi xatra Xwedê snap neke. Yani ez ez heke me snapê te wan dum balansa tu jûr dat be xor bed. Ya Rabbi yani deve mihşik be. Allahümme ec'ale fi ayni baqara. Allahümme ec'ale ne em bûyna baqara. Muhim daş evet ber niyaz beyne hevetir. Biraderekî dî hêviya bangî gava bang da du kutilka sê kîpariya du lehem ecîna sê gijnîja. Çar bitlê şerbetê, pênc şeş zel abiyêt evê dilgirêt law, işnîka zivritin ava mastekê gelvet xwe, du sî sînekê birincê. Hê hê bes deqekê. Bes deqekê birêya min te xêr e. Walla eve xirabtir e ji wan her sê dana. Tu her sê dana bixwî tu hind naxwî. Te xwelî me eyda xwe werkir birêya min. Min bo siheta te ye wellahil ezîm. Yani sibayî dibînî walla celtê li min dayî ma dê wisa celte li te de ma dê çi li te de ten yanî. Ji xwe dergehî naqotî de ve celte. Vêca hindî di hind xotin tisekê hema piştî fitarê gubal biraderê me dixew çû. Teb'an dê dixew çî, terawîh dê ji te çin, nêvêja mexreb dê ji te çîtin. Niha ser dilê xwe nîskekê lê de, piçek êhmayê bo me eydê çêke. Em hemî dibêjîn siheta baş bît ya dî hemî deqetît. Şer sihet e. Wekî dî ilm û dixtor hemî mitefiq in, Sebebê reîsiyê êşa şekir, xê, duhn. Temam? Çi xîlaf nîne. Here Google ke birayê min eger tu bijîn ez îş tevxwe melûmata belav ketim. Baş e birayê min. Ew çi çar zelabiyê dûbe. Pênc şeş gilasê şerbeta mirekez. Şnîka heft heşt ewame evê dadê çêkirîn. Xwezî ev dadê çêdiketin rengê hemî tişta de bes rengê amana de. Ê dadê bêle kî bixwe bi dozara miş miş kirîn di şer erdekê kirîn. Tu buçî çêdike rizqê xelkê dibirî. Ne kurê min her hezarek hezarek e hema vê te mirov iqtîsadê bike timanê. Allah Allah dayika iqtîsadî ez çend hejê dikim. Baş e da buç ebayê xelîcî bi sê wereqa tu nabî ji her hezarek hezarek e. An ew gelabiyê bi du sê wereqa an cilkê kurdî Bes destê te cigê kurdî bi du wereqan e tu bû li wêrê nabêjî here zarek hizarek e. Bes bo wextê bi te ewame û şûlê feqîrî dibêjî here zarek hizarek e em dê li mal çêkein. Nûke dê dest bi hinde amojgariya kem ji bo saxlemî û siheta mirovî. Hindek gelek xelet bi sîstemê xwarinê tê digehin. Yanî birader tu bi xwe 90 kîloyî, meşka te heft heyvî ye, mirada te destê te bigehîte patka te, Ew çi kî parî ne û zadê bi duh ne û şnîka were zadê bi xê û zadê şirîn. Baş bira rehmê bi xwe be. Xêr e. Ser vê hemiyê xirê re dê bînî piştî fitarê birader şnîka geşta hevala çû kaftiriyê nergîle, dobatlêt kolayê, şnîka şirînayî, tofko, çibis û vê re here. Û calta tu bi xêr be. Bira tu zanî dinya dê te gelek in ê zêde bûn. Ne xwedê xalê nesî me wîrasî ye, babê min jî hey, mamê min, meta min. Yê me wîrasî me dinyatê te hey. Bira xwar ne wîrasî ye ruha min. Hîn her sê dana kîpariya dixwin. Bira te yê biçîk şîna bi bitlê şîriyê di zeytê bo dikenê vedixwtin. Teb'an dê calta li we de din dinya dê we dê zêde bin. Wa te hizra xwe nekiriye tu babê xwe bapîrê xwe nefsê xwarinê dixwin lawa dinya dê te we zêde ne. Û ne vêca tiştê mirovî dikujîtin, ew fara piştî gexte çine sîkê cilka dikirin dê lefekê lê det. Lefayî heta duhin a wisa nehête xwarê bigehte bin kefşa binayî tênayî di pênaş kêtin. Baş e xêr e bira. Min ya dîtî lefekê bira lefa min zêde bacan, zêde xiyar, zêde goşt, zêde mirîş hemî tişt heye. Bes zêde duhin bû zêde duhin. Gelê hevala ev new'e ez behs dikem. Ma ne ti tiştekî îtiyadî ye. Em piştî xwarinê bijînê ka peyaleka çayê, teb'en peyala çayê çi peyala çayê, heta nîvê şekir e. Şekira bi çay e, ne çaya bi şekir e. Muhîm, dibînî piştî zadî bira bes peyaleka zeytê. Kirmiyî bi zeytê çi caran naşkêt. Hindî xwarinê zeyt û duhn tu bo vî beşerî bînî jê têr nabe. Ez rojekî çima malekî kurê we biçî wisa kî pariyek rêvîkekê destî de û dimêjî din. Baba lebîkekê de ne vê We wek goşt biçî, hêj emrî 60 sal kolesterolî fûl e. Ji ser vê xirê re birader sekê serê dîwanê rêniştiye bûye mihelilê iqtîsadî. Xwedê bira welatê qeyrana ye, hemî tişt giran bûn. Ev heta nûke temam sekê milkîrê girt. Zeyta biriye bi zêra, eslen tu naxive. Wextê dibite zeyt tu naxive birayê min. Tu çi eleqe bi zeytê ve nîne. Xwedê û hikmet her duê hatîn delîvekê dene te, tu zeytê bihêlî tu bi kêr xwe nahê. Xwedê ya gotiye te rojiya bihêle piştî rojiyê fitarê te sê bitlê zeytê vexwarin. Hikmeta li te tê giran ketin tu herî edî key. Yanî hemî rêka têne te delîvê dene te bes bihêle. Zeytê bihêle tu nahêlî. Çi li te bikîn? Xirab e wella xirab e. Neke ser mesela zeytê çi de'wa 2000 e bira. Çi de'wa? Hikmet me heta kengî dê bapanê kef me robek gem bextê xwedê deyne qutan. Gelê hevala carê zeyt giran bît, erzan bît, 15 hezara bît, bi reb'ekê bît xirab e. Ça tu gazinda bikê tu bijî cigareyê giran bûn carê cigare carê cigare xirab e. Yani bêle vê tu bihêlî yanî muhareba hindê bikê bihêlî zeyt jî a wisa. Vêt em pîça vî sekeyne zeytê ku carê xirab e berê em bihên giran e an erzan e. Baş deyn sekeyne da cemaet îstîlam keyn. Bu tiştekê bi me nagihan. Coqê hêja. Vê van kadanê divê dimayekê ya di navbeyna şerê Rûsya de Ewropa de û ev belbela hene çêbû hîn zanin zeyt li hemî cîhanê giran bû. Wekî em mitefiqîn ser hindê. Li Ewropa jî giran bû, Şerqil Ewsat jî li Asya jî. Bes hîn sehke ne min ka wekî min we terkîza tiştekî kiriye an ne. Ew jî zeytê bi kar tînin, em jî zeytê bi kar tînin. Li wê rê çend bû ava ca, li vê rê çend bû ava ca. Wan hajê nîne. Sekê hinde vîdyo li Fransa û li Almanya belav bûn wextê xelkê bi zeytê werbûy. Sekê bara pitiriya wan a, Serreş in, Şerqî ne, Tirk in, Iraqî ne, Sûrî ne. Ê baş e bo çend muraceekê di xwe de nakeyn em karînana xwe bo zeytê guharîn. Çunku êkiş egerê serekî li celtê zeyt e. Êkiş egerê serekî li kolesterol bilind bît zeyt e. Zeyt û duhn mala leşî xirab kir. Tu yê hesabê bike çawa te di leşê xwe de sîstemekê bergiriyê hebitin û mihareba êşa diket û mihareba duhnî diket û mihareba evdiyê diketin. Bes bilmiqabil sîstemê me yê xwarinê em çi dikeyn? Heç ku te ceyşek hebe tu sîlehî jê bistînî tu dek DAIŞ'a berdeyê. Yanî tu ne tu xwarinê di mifa deyê û tiştî ku dek yê zeytê deyê, tu yê goştî deyê, tu yê şekirê deyê, tu yê xê deyê, te vê di leş çawa bergiriyê biketin? Lawa jî dê bînî gelek cihêlê di me qolona hey, duhne û filan bê ez êk şona min. Qolona min ez berna hewiyim. Mica ez bêjim miraceekê di xwarina xwe de bikî. Û hikmet were be. Baş e ka werin. Ma ne el nefit muqabil el ğiza. Hîn parê me yê neftê nadene me, da hîn pêş ve erzaqî bidene me. Ê ruha min em sê heyva carekî erzaqî wergîn ev jî du bitlê zeytê ne dî têra çi ken çi neken. Wê roja dî ez çûm min mêk fir kir heta ez gihişma mal ya dî jî têra du hêka nekir. O neftê hon rotibîyan zeytê yekî şiwa ber ema yekî şiwa ma kîşik bitiriste. Hema zeyt bitir. Bi xwedê yani neşe pişt bitire neşe pişta bigirim walla bi halete me bigem Quran. Armanca min divê ez vê xelekê de bigehînim. Min divêtin em miletekê sihî bîn, miletekê genc bîn, cismêt me ciwan bin, emrêt me dirêj bin, dimê me yê safî bitin, tiştêt me hemî saxlem bin. Wekî Ewropiya gelek care dibînî rismekî pîrecinek û pîremêrekê şemalka xwe temrîn ya 102 saliyê. Bû, çunku ew wekî me xwarinê naxwin, xwarina wa cuda ye. Xwarin wekî te sarek hebe, tu panzîna super û mihesem kê di sara te firî. Tu panzîna zibale kê va saetekê tu mîne sira wala di sara te mîteprekê ve. Bije do leşê me jî ne mîteprekê ve. Em mihtacî xedrawatî ne, mihtacî rîzwerzişê ne. Wekî bap û bapîrêt me yê dikevin hîn yanî bîra we nayêtin da bêjin wala filankes 105 sal bû, filankes sekê emrî 75 sal e jî bes hêjta serxwe bû çiko yê li gundî. Yê xwarinê lê detin, sihî be sihî nebe besî çit helîne, tê kes axê diket, in yê barî radiket, yê şo diket. Bes biraderê me 90 kîlo e, destê wî bes miradayî ew vêrayî bixwe, bes bira dişê vêrê xwe Quran destê min a gehtê û fûl yê zeytê lê det û dohnî lê det. Xêre bira xêre. Tu dijminê xwe çi ye? Wekî min gotiye te hikmet û Xwedê û dîn hemiyê tên derfetê dene te siheta xwe çêke tu bi kêr xwe nayê. Dê rojiyê bigire û fitareka besît bixwe. Ev ca coqê hêja berketî. Ew biraderên bo ev behsî wî kir ku enî hindî tê tê xwarinekê tavite leşê xwe û hindî başekî leşî de lat beten. Di nefsî wextê de biradere çi diketin? Yê ne besî projê projê piştî fitarê jî bê rojê dêk biş ça biram hem hemî piştî fitarê bê rojê nê ev biradere hosayê bê rojê xwe xêra roja xwe jî berze diketin. Ê birayê min tu piştî fitarê bê rojî ne me'ya remezan xilas piştî fitarê jî hêşta remezan e û terawîh in û xelkê miltezim e. Tu yê hind guneh hatkey me dema ez nizam çawa bi te şerh kem û miseh kenê. Heyfeka dî mîne girêdayî bê sebir mirivê bi dîf dilê xwe ketî terawîh a neşê Kuro mêro 11 heyva de çi nekir. Ji heyvê xeletî ne. Min çi nekiriye? Xwe tiştek nekir te çi kiriye? Kuro bes heyva dî Min du gund lêkê xistîn sera du mitret erdî. Te çi kiriye? Min gelek şûlêt kirî. Te çi kiriye? Ka bêje te çi kiriye? Baş e diya xwe bêjim. Bira îxtîsasê min negiye. Birayê min bes cinomêr im xwedê heyat e. Mehkemê dîrokê min ê tijî girîn. Mirtah xwedê pitirî qa'a. Berî çend berî ez bim exîr ferra xwe jî min cinomêrek lêkê xistin sera zeytê bi xwedê. Min bes ra wan fişt qa. Ev anî bû çawa sera zeytê? Xwedê zeyt giran bû min gotê gotê zalamê gotê bim gotê bêje donî min zala çi el muhîm zalamê bêndang bû xwedê ketê buksa. Birayê tê hata el muhîm el muhîm min nava xwe dikir min jê vekirin. Te çi kiriye? Min ev sê heyve zîv êgî ve ew ê şola nîşan min ded. Xir tişt wî nîşan min da. Şev biraderê te cigarekê şo newce kes ser de be. Tu çi li kem? Ew ê tişta nîşan min de. Ma min negote te ew ê tişta nîşan min de. Tu mihtacî kesê nîne roja xwe lêv de te roja xwe. Ez çûme bin cîranê wî ve ewî roja xwe xwar. Tu çi lê kem? Ew ê tişta nîşan min de. Ew dersa nîşan min de. Barê me sivik kirî hevala te. Gelek gelek. Lê sekê. Yalla. Çayê cigarê dikêşît. Yalla ezîzê min qiraleke bide bextê Xwedê. Bira wekî her car 15 bidin ez dêkem. 15 heft 15 ji min birin bira mayê mayê 15 ma min kiriye ez fayde bû. Ê 15 xilas wekî her car ma çi 25. Bira heke di 25 kê bike gelek Qur'an poç me dom mala ez. Bira 15 ma da bida bikeyin û têk vede dê. Bira te heft 15 ji min birî. Baş e biraya min de tehemilê bikin. Heyvekê girêdayî bin. Çêna bidîn kesî serdan biraderê te yê qumarê dikin. Baba heta 15 min ê birî. Heta 15 min ê birî. Min çi eleqet 25 heta eyde vede mala xwe xirab ke defterek Xwedê. Bi çi eleqet vî ve? Dê bira bêj heke di 25 kê bike. Heke nekey da. Dê bira 25 kê. Pa Samu kane Samu? Yê min, yê min ê şwe borî 25 û sîha û çilayê borî. Yê min ê li hêviya ayt yê çwe cîhazî, sîstemê. Babo ne Babo navka min ket aytî neket. Ez bê wî ev şûre nîşan dadan sîstem. Hem min nezanî. Min nezanî sîstemê hey. Ewî nîşan da. Yê li hêviya aytî. Dê, dê, ê. Dê ala, dê here. Gol aytî. Wala ket. Bica ne bes ev cemaet e. Gelekê theyn yê bi dev gazinde ne cemaetê rejîmê. Rejîma xwe xelet dike tu hemî gava dev gazinde bi xwedê rejîm çil minake modê çil te ket. Tebeqet ozona tu metirsiyê de tu wey şitayekî xwe yî. Tebeqet ozona û hinda mezin ya tenik bûyî hinde em namînetin tebeqet ozonê hê şita cildê te sê sentîme duhnîyatin. Teb'en Pîza penîr û goşt, çipsa û kolaya û şirînahiya û tiştê sîr û tiştê duhn. Xêre te ça rejîm kiriye pa? Nê min zeytûnê têlo, ne nav zivira zeytûnê dixwe xişka ezîz. Sifrayê xirwekî xwe zeytûnê dikêm kîn, wala ez rejîmê dikim. Ne ne gox bide min, şimar gire ev zivirayê xwe, tu naçê bî. Şimar gire tu naçê bî, em zivira zeytûna. Min ev nimûne tenê înan da bo diyar ke em gelek cara xwe qane dikin bo gelek barê jiyanê. Wekî xişka ezîz zeytûnê ji sifrê kêm kînî se ku ez a rejîmê dikim. Hema ne xwe qaneh ke ne me qaneh ke. Dîv Googlê hera û di dirist zanî ka dê ça şey leşê te saxlem bidin û ka çi baş e bo leşî û çi xirab e. Zeyt giran bît, şekir giran bît, xê giran bît, tiştê xirab bila her giran bît, tiştê baş erzan e. Ma çi ji xiyarê mendeqê xweştir heye? Yan kerefs û xesan salatekê çêke, ne ev cew zadê bidohne. Û ez vê nîsîhetê yekemîn car li xwe dikem, paşî li hewe û li hêviya saxlemiyeka baş û Xwedê rojî û nivêj û duayet we û me û hemî misilmanan qebîl ket. Bimînin xêr heta xeleke gotî. Û ji bîr neken. Subscribe ken û like ken û hemî tişta biken. Gelek spas.